Teqrîben 28 sal in ev şuxlî dikim, vî îşî dikim. Tembûr û bi erebî dibîn alet weteriyê. Duristkirin û çêkirin û tamîr. Piştî 2011 mesela Sûriyê derket. Ji Heleb em çûn Efrînê. Li Efrînê teqrîben 6-7 sal mam. Li wê derê jî eyn ev kara min dikir, ev şuxla min dikir. Karê muzîkê weteriyat عود و گیتار و کمان و بشكل عام الآلات موسيقية تصنيع و تصليح. Piştî dagirkera Tirkiye hat Efrîn dagirker kir. Carek din me berê xwe da em hatin laci li Irbilê destpêkê min صعوبات dî çetinbûn hinekî hebû zor hebû heta min dukan dî werşe dî heta me xanî dî dûra werşe jî me vekir dukan jî me vekir. Temenê wê em dibîn 1300 sal e. Destpêkê wek van van nedihatin. Pehm bûn, dirêj bûn, ew çaxê we pîşketin tune bû wek niha mesela teknolojiya û der. Hêdî hêdî yavaş yavaş hedîs kirin ji kirin bağleme. Destpêkê digotin 14 perde. Piştî wê kirin 23, li 23 dîsa kirin 19 perde. Û gor hunermend mesela azif dibê alamatek doj min ra zêde bike, mî zêde bike, rê zêde bike. Tu kanê çi alameta gor ew dixwaze mesela biziq 27 e. Esasî biziq 27 ê biziqa erebî, em dibîn biziqil erebî. Bes tembûr esasa wê 23 tê, bağleme 19 tê, dew nihe 14 jî tê, 14 vê re dibîn şepildankî, bî rêj bi desta lê didin. Tatwîrekî yanî jê re çêkirin kêşt mistewakî bû akademî. Heta niha tembûr şehrî jî alemiyen li alet musîqiyê mesela firaq el xelîciye biziq şikil am da xistine nav firaq el musîqiye bi hunermendê mezin re marûf meşhûr re esfî dikin.